Rêxistineke navdewletî ragihand ku rejîma Sûriye rêgiriyê li vegera derbederan ji bo deferên ku dibin destê çekdarên opozisyonê de bûn. Biriya ferzkirina mercan li ser wan her wiha biriya rûxandin û wêrankirina malên wan. Rêxistina Human Rights Watch di raporteke xwe de diyar kir ku rejîma Sûriye bi şêweyekî neyasayî rêgiriyê li vegera derbederên ku berê li deferên dibin kontrola opozisyona Sûriye de jiyan dike. Raporta navborî eşkere kir ku gelek sivîlên Sûriye xwestin vegerin malên xwe li dareya qabûn di Gulan û Tîrmeha Borî de. Lê wan nekarîbûn bigihên ser mal û milkên xwe yan jî seredana xizm û karên xwe bikin. Her li gorî rêxistinê ku rejîma Sûriye rêgirî li çûn û hatinê li tevahiya bajarên dareya qabûn kir ku gelek welatiyên wan bajaran diyar kirin ku rejîm rêgiriyê li wan dike ji bo gihandina malên wan. Her wiha gelek malên wan jî hatine rûxandin û wêran kirin. Li her du bajarên dareya qabûn rejîma Sûriye biryarek derxistiye ku li gorî wê rêdaya xwe ku xaniyên xelkê desteser bike ji bo projeyên pêşketinê li gorî axaftina rejîmê. Her derbarî vê biryarê Lema Feqîh cîgira rêvebera Rojhilata Navîn di rêxistina Human Rights Watch de serbar kir û got ku dibin sîbera vê biryarê de rejîma Sûriye rêgiriyê li vegera xelkê dike. Feqîh her wiha eşkere kir ku rûxandina malan û rêgiriyê li çûn û hatinê tekez dike ku rejîma Sûriye naxwaze xelk vegerin malên xwe. Tevî ku rejîm di daxuyaniyên xwe yên fermî de daxwazî ji xelkê dike ku vegerin ser mal û milkên xwe. Di dawiya raporta xwe de Feqîh balkişand ser wêyekê ku pêwîst e ew kesên ku dixwazin alîkariyê di dubare avakirina Sûriye de bikin haj vê xela giring hebin ku rejîma Sûriye pê radibe beramberî xelkên sivîl. Tê zanîn ku piştî kontrolkirina rejîma Sûriye ji bajarê dareya re di tebaxa 2016 de pêleke mezin ya koçberiyê li wê deverê dest pê kir ji tirsa rejîma Sûriye û kiryarên wê li dijî sivîlan.